Pirsyarê me yê hikûmetê ya Rabbî Xudayê ew ê heqa tu heqaniyeta û zêdekey. Ew ê zalim jî ya Rabbî Xudaya tu dilê û xoşkey Xudaya ew jî bînê ser rêka heq ya Erhemer Rahimîn. Ya Rabbî Xuda tu welatê me biparêze li hemû qeza û belayê dunyayê. Ya Rabbî Xuda tu bo xatira gewre azameta xwe ew dijminane dewre li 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 welatê me da ku welatê me ew pîça azadiyê me xirab key ya Rabbî Xuda tu melayketa bihênêriye wan. Ya Rabbî Xuda tu çayê wan kore key. Ya Rabbî Xuda tu nexweşiya seretanê bideye wan ya Erhemer Rahimîn. Ya Rabbî Xuda berî ez lêre derçim. Xuda tu gunahê min wê musulmanane hemiya xoş be. Gunahê dayik û bavê me û miriyê me hemiya xoş be ya Erhemer Rahimîn. Ya Rabbî Xuda tu welatê me bereketê bawê û her awedan ke ya Rabbil Alemîn. Ya Rabbi Xuda tu milletê me û hikûmeta me jî biparêze li hemû qeza û belayê wê dunya Erhemer Rahimîn. Ya Rabbi Xuda tu bo xatira gewre û azamet berpirs.